Sozdar dema te xweş be. Li darxistina pêngaveke bi vî rengî ji aliyê şaredariyê çiqasî giring e piştî vekirina riyên sereke ji aliyê hêzên asayîşê ve li her du taxan kerem bik. Belê yanî niha taxên Şêx Mast û Eşrefiyê yanî rastî di qonaxekî nû re derbas dibe. Yanî niha piştî ev lihevkirina peymanê û xalên wê ku ketine meriyetê niha êdî her saziyekî wê dîsa li gorî vê dikevin dikevine nava civakê dikevin yanî kar xebatên xwe dixînin meriyetê de. Niha yên herî zêde kar û barê Şaredariya gel yên Şêx Mas Eşrefî de ne. Niha ev şaredarî bi roj û hêvarê di nava kolanan de ne tevdigerin, kar dikin. Niha dîsa ev çend roj in hemleyekê dest pê kirine. Hemleyekî ji bona paqijiyê ye. Di kolanên taxê re digerin. Her kolanên wê re yanî hem Şêx Mas Eşrefiyê li seranserî wê digerin. Li nava xelkê, li sûkan de, li ser ajokaran jî digerin. Yanî di vê hemleyê de ev ji bona paqijiyê li ser kirine bi hev re bajarê xwe xweşik bikin. Di bina vê sloganê de hemleyekî dana destpêkirin ev çend rojan. Di vê hemleyê de yanî yê herî girîng, yê herî esas ku Ji bona paqijiyê kolanên xwe bin, ji bona paqijiyê riya bin, ji bona paqijiyê yanî deriyê mala bin, deriyê dukanan bin. Niha ev hemle dane destpêkirin. Di vir derê de şaredarî di van belavokan belav dikin ev çend roj in. Yanî rastî jî grûpekî pir mezin him grûpek ji aliyê endamên şaredariya gel hatiye amadekirin, him grûpek ji aliyê komînên taxan, him hevserokên komînan yanî her kesek cihê xwe di vê pêngavê de digire, vê hemleyê de digire. Niha her roj sibe heya êvar saetên derengê êvarê jî di nava kolanan digerin, giştî bi hev re yanî li her kolanekî digerin û ev belavok li ser belav dikin yanî ser şîneyên taxên belav dikin, li ser yanî nivîsandine yanî Yanî ji bona em bigihîjin civakekî paqij, civakekî bi rengî yanî dûrî nexweşiyan bin, dûrî yanî ji bona tenduristiya her kesî ev hemleyana dana destpêkirin. Na her kesek di liv û tevgerê de em li vê derê ne, li vê ciyê ne, niha li pişt min grûpekî heye li deriyê malan didin, li deriyê dukanan didin ji bona ev belavok bidina wan. Niha her kesek niha li vê derê niha grûpekî heye. Di vê de tîbînî dana destpêkirin yanî ji bona Ev gel bi şaredariyê yanê bi endamên taybet bi karkirên şaredariyê bibin alîkar, bi wan re têkevin nav xizmetê de gerek her kesek destek bide vana, her kesek destek bide şaredariya gel ji bo ku yanê em bi hev re bigihînin ev civakekî yanî bi paqij civakekî yanî kolanên xwe paqij bikin. Yanî niha rastî jî ev di meriyetê de yanî niha şaredariyên her du taxan, bi şev û bi roj bi vê xebatan xwe radibin. Niha rastir yanî em ji bona zêdetir ser vê pêngavê nas bikin. Yek ji komîteyên yanî komîteyên vê pêngavê ku niha bi şev û roj di nava xelkan de ye. Em ji wan bipirsin yanî destpêkên bi xêr hatin. Bi me re ye Bêrîvan Xelîl yanî yek ji komîteyên vê pêngavê yanî niha em bipirsin ev pêngava çend roj in we dest pê kir ev hemle yanî hûn çawa Di nava gel de digerin yanî gel helwesta gel ji bona vê yanî çiqas destek didin şaredariya gel ji bona yanî em bi hev re bigihînin taxekî paqij. Bi xêr hatin. Em xwe wek endamê şaredariyê hîro roja sî em dest pê dikin em karê xwe pê dikin. Bi rastî bû niha me Şêmexsûd Şerqê me dest pê kir. Di hînî li Xerbê li Eşrefiyê bû. Hîro Şêmexsûd taxa Şêmexsûd Xerbî ne. Bi rastî heta em karin bêjin no astekê no heta astekê ew hebî no alîkarî ji milet hebî ji me re ji bo vê tamî derketiyê. Bi rastî no bi xwe jî me hem jî hem tewîye tewîye jî dikin ji şirove jî dikin ino ji bo çi va tamî derketî û ji encamê xwe jî çi ye. Bi xwe me got no wextê paqijiyê çop demê derdixînin me ji tehdîd kiriye ji saet pêncê sibê heta saet heştê sibê û zetî badê wê jî eger tikrar bû dernexistin ew no alîkar nebû me re vê no muxalefe jî hin tê de jî heye heta astekê jî no me re em dikin bêjin him alîkar bin û him jî teqebûl jî hebe ji alî milet. Bi xwe jî em dizanin niha em derbas mehê pênca dibin. Em kêm bêjin demsarê ew pêşê me heye, havîn pêşê me heye. Em ku giştî zanin jî nexweşî derdikeve ji ber çopeke zêde bibe, heger paqij tune be, heger erd qirêj be, şora qirêj be. Fe loma em him milet re jî şirove dikin, him milet re jî em. Heta astekê jî em vê re him ji wan re alîkar bin hew ji me re alîkar bin. Ji ber ku erebê me demekî di derdikeve heke sibe heke hêvar e û wê demê de jî em dixwazin hin îltîzam tê de hebin him li cihê rêxistin jî nav milet çêbibe bi xwe ji xwe rêxistin bike. Ji ber ku taq taq giştî heval ê Hemî milet e û heke her me re alîkar bin him xwe jî alîkar bin him me re jî alîkar dibin û em karin bêjin jî. Yanî ev ev pêngavê we dest pê kirî heya çend rojan dewam bike û li ku derê kijan tax ne jî hûn ê bigerin? Niha me got na me Şemexsûd Şerqî me duh dest pê kir me em kirin heta astekî me taxtiye kir. Duhinî jî me li Eşrefiyê bi taxa Eşrefiyê bîn. Him milî jêr him milî diwarê yekî diwarê didiyê me wir jî taxtiye kir. Hîro jî zêde temkî li xerbî dest pê yanî demî belav dikin. Hin cem me marûf jî hên heye, taxê marûf jî heye. Yan em kêrî bêjin du roj din jî em ê dawî bibe ya rojek din jî dawî bibe heva wan yên wek belavkirinê ew ê. Rûpala. Yanî tu ji bona vê jî ji milet re zêdetir dibê çi? Yanî ji bona yanî hîn zêdetir bi we re bi alîkar bin. Em niha bi xwe ber dibêjin em wina rewşê me çi ye bi derê de. No her me re alîkar bin bi xwe re jî zêde alîkar dibin. Bi me re ji te dî me got hovîn jî pêşê me ye. Eger qerî jî pir zêde bibe no çi tesîrê li milet dike û tesîr heta li zaroka li malbatê dike. Heger him ji nexweşiya heger him jî ji hebê salê. Tu zanî no di haletê me de ew li Heleb giştî de tiştek merûf heye hebê salê. Fe em vê dibêjin ino tişkî me re alîkar bin û û demê xwe de alîkar bin. Xaseten ege demê erebe tê û wê demê de ay xwe qirêjê xwe derxînin. Temam spas. Belê yanî ev e yanî yanî nameyên şaredariya gel jî ev e yanî ku her kesek di taxê de li gorî şaredariyê tevbigerin li gorî ev belavokan ku li ser wan belav dikin tevbigerin yanî ji bona bi hev re yanî civakekî rastir paqijtir derkeve taybet yanî mîvanê me danî ziman ku yanî em ber bi havînê diçin ber bi rewş yanî havînê demsala havînê diçin yanî zêdetir belkî bandorekî xwe di aliyê paqijî de hebe ji ber wê jî niha ev belavok belav dikin û dibe ku yanî heya çend roja din li seranserî him Taxên Şêx Mast û Eşrefiyê bigerin belê. Sozdar beriya ku ez xatirê xwe ji te bixwazim, ez dixwazim pirsek di derbarê rewşa herî dawî ya her du taxan de bi taybetî ji aliyê ewlekariyê de nas bikim ji te. Piştî vekişîna hêzên leşkerî ji wir û berpirsyariya ewlehiyê ku li ser hêzên asayişê ve rewşa ewlehiyê li her du taxan çawa ye? Belê yanî niha yanî rastî piştî yanî bendên bendên şaşaniyê derketina hêzên leşkerî ji her du taxan niha diyêrek yanî hêzên asayîşê ewlekariya hundirîn ev berpirsiyarekî mezin hilda ser xwe ew jî yanî ji bona parastina gel ji bona yanî parastina derve sînorên Şêx Maqsûd û Eşrefî hem jî Hundirê hundirê taxên Şêx Mesûd niha li derdora Şêx Mesûd weke berê yanî bendên kontrolê li wê derê cihê xwe dimîne. Yanî ji bona ketin û derketina Şêx Mesûd bendên kontrolê hene yanî kontrol dikin yanî him gel him erebeyên ku dikevin vê derê de her tiştekî wekî xwe dimîne. Di hundir taxên de jî yanî em bibên hêzên parastina civakî yanî HPJ HPJ heye li vê derê de. Tev digerin li vê derê de parastina taxan dikin. Yanî him jî gel jî vê re dibin alîkar ji bona parastina taxê. Niha dîsa tiştekî bîr bîrim niha berî du rojan dîsa bendê pêncan yanî ya heva hevpeymanê pêk hat keta meriyetê ew jî satirên ku ji axê hatine çêkirin li ser riyên derdora Şêx Mesûd an li ser giştî Heleb mesen yanî riyên ku dikevin Şêx Mesûd derdora bajarê Helebê Ev riya ji aliyê hêzên ewlekariyê Asayîşê ve û hem ji aliyê hêzên ewlahiyê yên desthilata Şamê ve ev rê hatin vekirin. Kêlekî wê yanî dê hacizên yan em bibên bendên kontrolê yên hevbeş yanî tê de hêzên asayîşê cihê xwe bigirin. Kêlekî wê jî hêzên ewlehiyê yên desthilata Şamê divê haciz yanî bendên kontrolê yên hevbeş her du hêz wê derê de cihê xwe digirin yê hevbeş Li vê derê parastina him yanî him wekî giştî bajarê Helebê bikin him jî yanî parastina Şêx Mesûd bikin. Yanî bi rewşekî giştî yanî wiha ye yanî hêzên ewlekariyê hundirîn niha parastina Şêx Mesûd hundirî wê dikin û gel jî vê re ye. Belê. Belê Sozdar Weqas nûçegihana me gelekî spas ser van agahiyan ji bo te û mêvana te ku di bawayekî zindî ji bajarê Helebê li gel me hazir bû gelekî spas.